کوردستانیان هێژا وەرن ئەم بەهەورە نەورۆزا ژن ژیان ئازادی پیرۆز بکن. لە ڕۆژهەڵاتی کوردستانی شۆڕەشا ژینا دەست پێ بوو و بە سەدان کورد شەهید بوون و بە هەزاران هاتن گرتن. ئیرۆ ئەو شۆڕەش ji aliyê lûbeyek diz ve têbikarانîn û got stratîjî û siyaseta xwe pênîşan dide û got şoreşa jîna li ser navê xwe tomar dike. Kurdistaniyên birûmet mîna çiyayên Kurdistanê gerek dîaspora jî xwedî li şoreşa jîna derkeve. Her wiha ev karîseta erdhejê got li Bakur û Rojavayê Kurdistanê rûdaye. Got bi hezaran xelkên me canê xwe ji dest dan û hîn jî bi hezara dibin dîwar û kavilan de ne. Rastiyek nîşan da got Kurd bêkesin û bêpiştin. Werin em hejdê adarê li bajarê Kolin kom bibin. Bila dîaspora bibe reng û dengê Kurdan bi yek al û yek hewar. Bila ev Newroz bi hêz û îradeya dîasporayê bê pêşkêşkirin. Jin jiyan azadî, Newroza we pîroz be.